nozdehê de wateya xwe ya siyasî bir ji bo serxwebûnê, ji bo welat li ser bingehê netewa Kurd bê avakirin û ji bo serxwebûnê. Ji ber vê yekê jî berdewamiya wê di sedê bîstê de hat qedexekirin. Gava Kurdistan serbixwe nebû di demê piştî Cenga Yekê de, demê çêbûna dewleta neteweyî, dewleta yek netew çênebû, van deselatdar, van hikûmetê ku Kurdistan perçe kirine li ser hevdû, çemka Kurdistan weke watek, weke me'nek siyasî qedexe kirin. Lê nikarîn Kurd qedexe bikirin. Rastiyek heye jî me daye xuyakirin tevgera azadîxwaza Kurdistanê di ser sedê nozdehê de rîlatiya siyasî weke nenbûnek siyasî got em ê wek Kurd xebat çemkek hat bikaranîn ne rast e in welatiya Sûrî û filan kes welatpariya Sûriye Sûrîkirin çêbû. Her wiha beriyê 50 salî Erebkirin hebû Piştî 1946 ê li Sûriye Sûrîkirin çêbû. Edî kêm behsa. Nan û Împeratoriya Îranî danî zanyarê we û yek ji wan kesê weke meselen em ê bêjin Strabon. Strabon damêzrenênê cografiya nûjen e 2000 sal berî niha. Ewa teva tekez kir got Çemê Firat sînorê welatê Erebî ye. Başûrî welatê Erebî û rojhilatê wî Başûr û rojhilatê Çemê Firat. Başûr û rojhilatê Çemê Firat welatê Erebî nas kirine. Cografînas û dîroknasê Ereb û Misirman piştî wê jî ev tekez kirine. Got Cizîr ne welatê Ereba ye. Yek ji we Ibn Hewqelê li Nisêbînê dima. Nisêbîna me dibêjê em Ereb berê de hebûn li vir, hozê Erebî, lê qet min nediye kesî gotî Cizîr navbera Dicle û Firat de yanî Mîzopotamya welatê Ereba ye. Me ev şopand, mer derket ku herêma çiya hebû. Kohistan, Kohistan eva Istixrî dibêjê. Bajarekî pir muhim Helewan hebû. Bakur Rojhilatê Bexdayê ew beşek ji wê welatê çiya ye, yê gotê naskirin welatê çiya û hin şirove dibêjin ev welatê Kurda esas e. Ew bajarê duê Helewan cîgirê Medain bû paytexta Sasaniya. Împaratoriya Sasanî împaratoriyek Kurdî, Farisî pirreng bû. Û lê vê cê di wir de jî dibêjî embar li ser Helewanê ye û cihê genim û cewa ye û cihê Kurda ye. Yeqûbî û Stexrî û heta dawiyê hemî cografînasê Ereb dibêjin. Fe ji ber wê me tekez kir. Pişt re tişkî pir balkêş hebû ku Şapûrê Sasanî sala dor sê sedê sê sed û sedê çarê sûrek wekî ya Çînê mezin danî ji hîn ji bo Ereb koçberî dewleta Sasanî nebin yan jî vî alî çemê Firat nebin. Dêrezor heman Dêrezor balkêş bû ji bo min şok bû. Yani tu cara me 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 nizanî Dêrekşor bajarokî Kurd e, kelhek Eyûbî mezin e, heşt wîlayetê Kurdî û senceqa Dêrezorê ya serbixwe. Eva he balkêş bû. Pişt re dokûmenta 1970 ku Mark Sykes wextê cografînas ji bo cografiyê ya şahê Brîtanya Royal Geographic kovara we derdixist hatiye pişkinîn kiriye û lêkolîn li Cizîrê çêkiriye. Gotiye cografînas ji bo cografiyê ya şahê Brîtanya Royal Kurdistana Iraqê û herêma niha temamen nav de bû û heta 1910 15 bîstê jî yek bajarok û bajarê Erebî di wîlayeta Musul de nebû. Doktor.